Dibêjin ku di bihiştê de dareke bi navê Tuba heye. Dara ku bi xêr û ber, bi bereket û pîroz e. Bi şibandina nivîskar Abdurrahman Durre, Ahmedê Xanî jî dara Tubeya bihişta Kurdistanê ye. Her çi xwast ku gihîştina çîroka jiyana Xanî weke efsaneyeke têrê anka bi esrar û zahmet peşî, dîsa navê Xanî û navên berhem û hunerên wî wekî perên rengîn û pîrozên têrê tawîz li her derê weşiyane û gihîştine me. Bapîrê Xanê, Ristem Begê ji eşîra Xanê, ji herema Colemêrgê bi koçberî çûye Bazid ku îro navçeya Agrî ye, cihê Tirba Xanê ye. Navkokî û fikrên cuda hebin jî, bi baweriya piraniya lêkolîner û wêjenasan Xanê di sala 1650 de ji dayîk bûye, sala 1707 de jî çûyî ser dilovaniya xwe. Xanî vê yekê di berhemên xwe de û hatîne ziman. Lewra ku dema ji xeybê fek bû, tarîx 1601 bû. Dîroka fekbûna ji xeybê yanî xelasbûnê ji nediyariyê. Bi dîroka salnameya hicrî sala 1601 û bi dîroka miladî dibe sala 1605 an jî sala 1601 û ev dîrok wek salbûna Xanî tê zanîn. Ahmedê Xanê di 14 saliyê de dest bi nivîsê kiriye. Xanê di 14 saliya xwe de berhema xwe ya mem û zînê nivîsiye û di navbera 30 salî de vî berhemê qedandiye. Xanê dema ku mem û zînê amade kiriye, temenê wî 44 bûye. Îsal gihîşte 44a ev pêşrevê gunehkaran. Berê Xanê ji dayîk bibe, bi 10-15 salan Axa Kurdistanê bi peymana Qesra Şêrîn di nava Osmaniyan û Sefeviyan de hatibû parvekirin. Xanê di rewşeke wisa reş û tarî de tê dinê. Tasek ji vê ava zelal nadin bi hewzê Kewserê, levhatina Qesra Şêrîn jê nabînim tu meferê. Piştî roja me bû tarî mirin xweş ji emberê. Xanê li medreseya Muradiyeyê dest bi xwendina xwe kiriye û li dû wê jî çûye Xelat, Bidlîs, Reha, Cizîr, Bexda, Şam û Helebê. Ema li hemû derê welêt û li ciyên wekî Îran, Misir û Stenbolê geriyaye. Li van deran desthilatdarên xwe jî baş nas kiriye. Zimanê her sê netevan, Farsî, Tirkî, Erebî û zaravayên Kurdî, Kurmancî û Soranî jî baş dizanîbû. Kurmanc ne pir dibe kemalin, emme di yetîm û bêmecalin, fil cümle ne cahil û nezanin, belkî di sefîl û bêxudanin. Kerde hebûya me ittifaqek, vekra bikra me inqiyadek, tekmîlê dikir me dîn û dewlet, teshîlê dikir me ilm û hikmet. Berhemên Xanî yê herî navdar, di serî de mem û zîn, aqîdeya îmanê, aqîdeya îslamê, nûbihara biçûkan û dîwanin. Sernameyê namê, namê Allah, bê namê wî natemama wallah. Wisa dest pê dike Xanî. Ti berhema xwe ya navdar mem û zînê de, ev berhema zêrîn di nava xwe de gelek tiştên girîng vedişêre. Çanda Kurd û Mezopotamyayê, pesnê xweda û olê, sîtema jibek, axa û mîran, parastina netef û ziman. Memê alan, nîşana gelê Kurdê dilbirîn e. Zîna zêdan, Kurdistana xemgîn û rengîn e. Evîna wan evîna azadiyê ye. Beko awan nîşana fesadiyê ye. Tajdîn, cengvan, şoreşger û şoreşvan e.
شەرها خەمەی دل بکەم فەسانە زینێ و مەمێ بکەم بەهانە وەکێک و ئەم divan hevokان de jî dibînin mem û zîn ne bi tenê çîroka evîndariyê ye bahanekî nîşandana êş û jana gelê Kurd e nîşana çand û folklora Kurdî ye sîtema pirsgirêkên welat e di nav ew qas êş û birînên mezin de xanî nifşên pêşerojê jî ji bîr nekiriye û ji bo ku dibin bandora çand û zimanê erebî de nemînin ji bo zarokan pirtûka nûbihara biçûkan nivîsiye ev pirtûka ku wekî ferhenga Kurdî erebî hatiye nivîsîn nîşaneke mezina welatparêziyê ye dîsa ji bo perwerdehiya zimanê zikmakî ev pirtûk li her aliyê Kurdistanê û di medreseyan de wekî pirtûkeke bingehîn dihate ji berkirin xanî hê di destpêkê de dibêje ku wî ev pirtûk ji bo zarokên Kurdên hêjar ji bo bi zimanê xwe yê zikmakî hêsantir hîn bibin nivîsandiye وەک ئێخستنا ئەحمەدê خانی ناو lê nûbihara biçûkan danî ne ji bo saeb rewacan belkî ji bo biçûkên kurmancî Di heremê de xanî ji aliyê gel ve pir dihate hezkirin Ahmedê Xanî wekî mînakek dihat hesibandin û navên wekî Mella Ahmedê Xanî, Ahmedê Xanî Efendî, Hezretê Ahmedê Xanî, Şêx Ahmedê Xanî lê hatiye kirin. Ev yek di stranên geleriyên heremê de jî xwe eşkere dike. مدرس çêkird nava çiya xanî gulan nav ewliya Resulullah nezar lêda medet ya Ahmedê Xanî hevzan vekil vî zamanî telbazî de mekan danî Tê zanîn ku her mirov duwarê wêje û çandê de dibin bandora kesatiyên mezinên beriya xwe de dimîne. Xanî jî dibin bandora mezinên Kurdan wekî Elî Hirêrî Feqê Teyran û Melayê Cizîrê de maye. Bîna vê ruhê mela Cizîrî pê hey bikre Elî Herîrî keyfek wê bida Feqiyê Teyran heta bi ebed bimayî heyran Di helbestên xwe de jî vê diyar kiriye. Her wiha di felsefeya Xanî de mirov rastî şopên ola zerdeştî jî tê. Mala xwe ji rengê qewmê zerdeşt da bera gir û gaziyê xwe rahişt xelk vedimalê agir bi avê ez vedimalim bi agir avê Xanî wek Celadet Bedirxan jî gotî derdê milletê xwe yî ker û lal bi ziman kiriye û ew axivandiye. û di pêncî û şeşê xwe de di sala 1707 de diçe dilovaniya xwe. Tirba Ahmedê Xanî jî li ber pala bilindahiyeke Bazidê ye. Nêzîkî çiyayê Agiriyê ye. Li kêleka qesra İshaq Paşa ye.